Li Sûriyê rejîma Beşar û hevalbendên wê di êrişên xwe de berdewamin û rojane sivîlan dikin qurbanî. Li ser vê mijarê jê derên meydanî ji bajarê Helebê diyar kirin gofirokeyên Rûsî bajara îdaret Ezê armanc kirin û di encamê de di sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hejmarek din jî birîndar bûn. Her wisa hêzên rejîmê ji aliyê xwe ve bajar û gundên Heyyan, Qeyd el Edes û Keferbasin Li Bakurê bajêr bi topên giran topbaran kirin û bi sedema wê yekê rêjeyek mezin ji neştejiyên bajar û gundê naborî malên xwe vala kirin. Di heman demê de çalakvanan ji gotûya Rojhilat danezanîn Goferokeyên rejîmê êrişî avahiyên welatiyan li bajarê Duma kirin û di encamê de zerarên maddî mezin gihîştin mal û semyanên sivîlan. Aliyê xwe ve tîma berevaniya sivîlî li bajêr diyar kir, go endamên wê gihîştin cihê bûyerê û eşkere kirin go ji ber êrişên rejîmê sivîlekî jiyana xwe ji dest da û dora 10 sivîlên din jî birîndar bûn. Her li barê êrişên rejîmê li ser bajar û bajarokên Sûriyê jêderên xwecihî ji Bakurê Hemayê diyar kirin. Gofirokeyên rejîmê bi tûpên napalim bajarê Letamnê armanc kirin û bi sedema wê topbaranê hin avahiyên welatiyan hatin şewitandin. Her wisa hejmarek sivîlan bûne qurbanî. Hêjayî gotinê ye her demekê hêzên rejîmê bajarên Letamnê li Bakurê Hemayê topbaran dikin.